Evara bxir binerin çarpel medya ya panoramaya çarpelê îşev dîse zû hevalî xwe Brez Mehmed Selim Uzun bi werane rojev giran e rojeva me de helbet rewşa cîhanê û herêmê her wiha li Kurdistanê heye û çawa jî hûn jî dizanin îro pêncî û duhemîn salvegera sêdarekirina Leyla Qasim û hevalên wî ne em ji vir ve ji bo wan em ê bêjin rihê wan şad be û ewana pêncî û du sale di têkoşîna Rizgariya Netewek Kurdistanê de dîroka Kurdistanê de ew û hevalê xwe bi hev re dijîn layıqbûna wan ew e ku bi giştî helwestekî netewî û têkoşînekî heta azadiya Kurdistanê ew çarpê wan jî dê şadtir be em ji heva carek din dibêjin rihê wan şad be ew ê di dîroka me de bijîn belê û dîsa em ji we daxwaz dikin bi têbinî û pirsê xwe beşdarê bernama me bin ew ê dewlemendtir bike û eman ji vir ve bêjin Birêz Mehmed Selîm Uzun tu bi xêr hatî Spas abî xêrdar bî belê di rojeva me de di serî de ê ku herêmê bi giştî û cîhanê alaqedar dike me bi wî dest pê kiriye şerê Amerîka-Îsraîl û Îran e eva du mehî borî demê ay dawiyê de helbet danûstandinên nû hene Îran name dişêne ji Amerîka re Amerîka name dişêne bersiva wî de her du alî bersivê hev din lê tiştekî konkret ku em bêjin anha li rû heye ka şer dikin ya jî bi rastî aştîkî heye di nav anha şerekî sar heye di nav berawan de her wiha Trump di vî dawiya heda bi Rusya re jî peywendî danê bi Putin re hevpeyvînekî saet û nîv çêkiribû dîsa bi Çînê re jî eva du roje evkekî jî bi Çînê re heye werhasıl mesela kendavê heye mesela kendavê de êdî hem dewletên der û dorê kendava xurmizê û her wiha dinya jî pêra mijûl e ji ber ku girtina wî problema di nav evkê xurmizê de aboriya cîhanê jî bi rastî tesîrekî bandorekî neyînî lê kiriye ji bo wî hemî alî dixwazin di vî de beşdar bin ku çareser bikin ve İsraîl İngiliz û Fransız hewlekî dane ku bi çil dewleta re li hev bikin belkî çareseriyekî navnetewî bibînin ku kontrolekî navnetewî ewana jî dixwazin civînekî wisa çê bikin di Îranê de rewşa xelkê bi rastî giran e ji aliya aborî ve xelk neçarmaye lê ji alî îdara dewletê ve dewlet mîna ku ça qet tiştekî nebiye herçend ew qasa bombe û ew ser wî ve hate xwarê lê dîsa jî wek îdare dewleta xwe bi rê ve dibin em ê vana nîqaş bikin û ez ê hema biçim ba Birêz Mehmed Selîm Uzun ka ew çi dibêje paşê em ê dewam bikin. Ya wek rojeva me da jî me diyar kirî û te jî anî ziman rastî rewşa ku heyî şer e ya jî aştî ye yani herkes wî tiştî merex dike eger tu bêjî aştî aştînin e tu bêjî agirbestekî wiha mayende tuneyî eger tu bêjî şer e heya derecekî erê şer dewam dike eger ne li dîrek ser axa Îranê de jî bi şeklekî kendava Hürmüzê da şeklekî şer heyî û şer bêguman ne tenê bi Îranê re girêdayî bûyî şerê navçeyî di wî wateyê da Lubnanê de şer fîlî berdewam e İsraîl roj bi roj ewa xwe fireh dike û dixwaze zonekî ava bike li evê û şerê İsraîl û Hizbullahê
ku vekîlê Îranê ye bi tundî dewam dike li Lubnanê da. Ana tabii şer hemû dünyayê da tesîr kiriye li rojhilata navîn xwe di nav qada şerê dayê di rewşa germ dayê lê dûra em ser xalên dinê bisekinin bêtir tesîra xwe li ser Kurdistanê dike. Bi gelemperî bi taybetî başûr lê bi gelemperî ser Kurdistanê dike em ser vê bi taybetî bisekinin. Ana hatiye noxtê ku Amerîka weka ku dixwaze rêyekê bibîne ku way ez Trump karibe bêje ez vî şerî da serkeftî me û destkeftiyê me henin ji xelkê Amerîkayê ra û dinyayê ra wiha bêje. Wek destpêkê wiha ji dil ew tuneyî ku Amerîka bi rastî şerrekî çawa dest pê kir bi vî awayî bidomîne ew tuneyî. İsraîl dixwaze lê Amerîka vê tiştî naxwaze. İran siyasetekî bi taybet dimeşîne. Şer da stratejiya şera asîmetrîk da jo rû bi rû bi Amerîka-Îsraîlê ra nikaribe şer jî bike ji ber teknîk û ji ber hinek tiştên dinê lê bi rên wekelatên xwe proksiyan û kozên xwe ê wek kendava Hürmüzê û li ser başûrê Kurdistanê bi rê heştî şeعبî vana şer didomîne û dixwaze ku şer nebe wext qezenc bike bi ewa danûsandinê da. Lê bi taybet ez dixwazim ser noxtakî bisekinim ku İran wek qutiyekî girtiye ana di nava Îranê da em dizanin xesarên eskerî aborî gelek in darbê giran xwar İran di warê civakî da jî warê evên stratejîk wek hinek stratejîk sanayî û cihada jî lê aliyê dinê da siyaseta İranê da roj bi roj diyar dibe ku di xet henin. Yek xeta ku sivîl e ê ku desthilatdarî destê wan dayê wek hikûmet wek wezîrê derva wek siyaseta derva evana dixwazin bi şeklekî bi rêya muzakere bi rêya agirbest û muzakereyê da wê meselê hal bikin giraniya xwe dane wî tiştî û mesela Hürmüzê û tiştê dinê jî ji bo wê armancê kar tînin û heya noktak jî meriv dikare bêje ku ji tecrüba xwe dîrokî jî piçekî serkeftînê jî yanî ne qezenc bikirin jî lê ew xwaz berxwedan di siyasetê da jî aliyekî mena dîplomasî da serkeftinekî ye. Yek ev qenaate yanî ê ku anha îdare dikin ev qismen dixwazin muzakere hebe û bi rêya danûsandinê hal bibe û rêya wî jî agirbest û dîplomasî muzakerê ye lê xeta dinê ku heta anha zêde ne diyar bû roj bi roj bêtir diyar dibe ku xetekî radîkal e xetekî fundamentalîst e xetek û dixwaze bi her awayî şer bike berxwe bide muzakere wek teslîmiyet qebûl dikin okê ên ku muzakere dikin wana jî hema vekirî nabêjin weke ku teslîm dibin. Xeta wan bi Amerîka û İsraîlê re heta dawiyê şer e yanî wek çawa şerê Şîa û Sünniya çawa şerê Kerbela û Êzî de bi wî ew ê mêze dikin û
û dixwazin rejîmê bi rêya şer biparêzin. Vana ew pastarin, madî quweta wan evê wan pastarin û grûpekî taybet jî heye jêra dibêjin payîdar. Cepheyê payîdarê Îranî dibêjin di her qadê da xurtin. İdeolojik olarak pir hişkin, dijî her çeşit danûsandinê, müzakereyên li ser hikûmetê baskî dikin, di mas medyayê da xurtin, heta televîzyon destê wan danin û gelek ciya da wek tehdît jî dikin. Ji wan hinek beşdarî em bêjin hevdîtinên İslamabadê, Pakistanê jî bûn naaxivîn, her dirê da firên dikin. Ew xet eger meriv wan nav bike, ew xet dixwaze rejîm biparêze. Ji bo wan Îran wek welat zêdetir payîdarbûna rejîm e, payîdarbûna nîzama müessese dewamkirin û payîdarbûna ev îdeolojî û girêdayê wan bi eva Hameneyî ranin. Ev tiştê ku dibe di qewmin dijî ev prensîbên Hamaneyî dibînin. û belkî xeta sîyemîn jî wê şerê wek şerê rejîmê dibînin lê ji ber müdaxala derva cuda difikirin. Ew müdaxaleyê derva şer werkirî ku ji bo wan bûyî wek parastina welat, yanî watan savunmasî, muhalefet ku dijî rejîmên nerazînin, ew xeteyî lê qilse dengê wan dernakeve. Ev du ya jî sê xetên ku henin di nav wan da ew xurt dibe. Yanî dijayîtî xurt dibe. Evê dawê da kî serkeve di nav evê da bellî bibe. Çek jî bi şartên navçî û şerî ra girêdayînin lê ev agirbest, ev müzakere cesaret dide eva xeta radîkal, dibêjin em bûyîya wayî berxwe bidin. Gelek însan wî tiştî wekî rastî Îran di wî kapasîtê da yê ku kar berxwe bide, ew tespît jî ne rast e. Heta kengê dewam bike, kî derî şikestin dest pê bike, em ê pêşerojê bibînin. Yani bi kurtî rewşa şerê Amerîka, İran û İsraîlê fiilî germayî di kendava Hürmüzê û Lübnanê heye, lê derê dî şerekî dîplomasî ye û her roj her du alî jî şartên xwe didin ber hev û du, lê ser müşterek evekî li hevkirin zor e. Bi vî awayî ne tam galîb heyî ne mağlûb heyî. Şerekî da eger galib û mağlûb tam bellî nebin, di masayê da li hevkirîn jî zor e. Çiqas dirêj dibe ewa Îranê bêtir firsat dide ku bi şartên maksimalîst werin. Ez şahsen bawerim ku yani evê Amerîka Trump weka ku mecbûr bibe ku carekî dî lêxe ku karibe bêje wayî em serketin û şartê xwe bi dewan qebûlkirin bi wî awayî nameşe. Belê gelekî spas li Îranê em dizanin ku eva nêzîkî ji destpêkê heta niha xeta medya civakî, înternet, telefon hemiyan ha girtîne û qedexene ji bo wî di nav Îranê da li ser xelqê û di nav hev da
چته گوتن یا جی چته کرن جبرا گشتی زده او کنینه و کنینه براستی تنگی کتن جوه روشا خلقی گله خرابه آبوریجی ادی هما دبیجن کتیه او که سفره جبوی جالی آبوری و ایران آنها تنگاسیه دایه اوا باندوره که دناب ایرانه دا و ایرانه اوا 47 ساله دناب ایدئولوژیکی چکریه ده ایرانه دا او ایدئولوژیه که آنها ایرانه لپیا هشتیه وقت جناب تجیب بحث کر او مخالفت و نظام چی و فلان و بوان حمید بنوی ایدئولوژی دنه هنچه مخالفت من چه اوه مدرات او که و ایدنا تا او که فرق نینه وقتی که کت خطا او که شیعاتیه همی وکوون و او ایدئولوژی جی او 47 ساله فعلی هاتیه او کرن دی ایران دا قوته که دنجیه هم دناف دولت دا هم دناف دولت دانینه جعالی جواکی و جعالی آبوری و جعالی عشیرتی و آلی نظام کوا هم دولت نینه آنها ایکو دویر روشی دا که ایران با آوا کی دنی لسر پیا هشتیه او کی دنی جی اوه قوتا کی دنی جی اوه کد بیجن ناف ایران دا او زعب قوتا و جناب تاجی باسکر هست نتویبتیه هست بیجن نژادیه هستن او که دی ایران دا بقوتا اوانا جی پشت گری هم جعالی اولیوا و هم جعالی نتویوا پشگیری آن جبو دولت آن زیده دوان دا ایکو مخالفتن البته لبیا ایکو مخالفتن کردن تشتی کتی سری کرداج باور که اگر کس کش درتین در و او تبن مرف جوان خبرات دیگره او کار دیگره لیوکی دن دانوستاندن و او که گلک زحمت بونه کس نزانه کالوی چد به دناف دا و ام دبیسن او که روزنامه دیسا دنویسینن که هر روز دیسا خلق خورد و کچ و کر تینا سیداره کرن جوی آلی واجی قد سیستم خواه پاشوا نخستیه و دیسا بوی روشه ها دشتر لبنان و حزب الله و او که دا اسرائیل دا اوقات که بشکریا حزب الله کرد به اسرائیل نکاره او که لبنان نکاره او که حزب الله بکه فلان و بیوان به حزب الله بناب دولت دا من حزب الله دولت و وساجی هر وا عین بوی او که خو قوت خواها مداخله عراق جید که آنها امریکا باندوره کی دانیه کد بجه گره حشت شعبی نمینه و نظام چه نمینه و بریار گرتنه که سلاح گرانجوان ورنستاندن فلان بیوان لی ایران بجه ویا قبول نکن دبی او پارلمنتری که جناف حشت شعبی و دورنه که بی ایران وانه دبی او جناف حکومت دا جی بگرن دا ببخویه رول ام ویا قبول نکن یعنی بوی قوت خواهی های که ملت شعب ليه كوكو وإيران هار روخية هار الروخا هار نظام تشدبه لديسا جي بفانكو تنخوا بجي أو كناكه لسر أو كي عنها لسر مثلا هرمز لهفكرنا وانو أمريكا ما هرمز جين انرژی و هروا او کن چی اتمیه او دبیجه گرت 20 سال اورانیوم زدنه کی اورانیوم که هیجی تسلیم امریکا بکی او جد بيجي 20 سال 10 سال استكارم ناكم لإيكول بامنا از نادم و دويل بامن بمينه السيرفيا لهناكن والسر مثلا هرمزجي او انا دفجت ايران دفجه دوي صلاحيات دست مدابه امريكا جد بيجنا وصنابه هم شش حف دولتين لسر او كي تنقوا هرمزي هنا وهم جي دولتين دنيا جي ناكتنا او كي دوره كما بسري داجي باسكر انجليز وامريكا لو انجليز وفرنسز انا تخازن جوينا كي يجبو چل دولت تشيكن اف دولتنا هم ايران جي تدايا وهم او شش دولتين كل سر او كي هرمزي جين اوانات تدانا وممكنه بربرسن امريكا واسرائيل تريتن جي تدانا ل چل دولت انا السروي
civînekî çê bikin dikare Hurmuz bikeve evkekî navnetewî, parastinekî navnetewî. Li ser wî problem niha. Eger navekê dinê li ser têkbirina hikûmeta İranê ew ji evkê stratejiya Amerîka derket. Amerîka zêde pêva ew nîne. Lê derdê wî ew e ku evkê atomî û enerjî evkê xwe neke û wisa jî li hev bike û paş ve bikêşe. Bûyê avayî li hev bikin. Tiştê ku niha ez bêjim ev e. Eger tiştekî din heye tu lê zêde bike em zêdeke, eger nam derbas. Erê derbazî rewşa Kurdistanê bibin. Belê. Yani serî da wiha wek panorameyekî genel meriv ew bike dûra bi Kurtî yek li ser parçeyên Kurdistanê bisekine. Belê. Wayî da ez dixwazim ya bêjim ku ya rewşa Kurdistanê, rewşa milletê Kurd û rewşa tevgera netewî a Kurd her daîm li gor şert û mercên derva li gor konjektûrê tê guherandin. Gava di navçeyê da ya jî dinyayê da şert û merc konjektûr ne aleyhê Kurda da be tevgera Kurd xurt dibe û bi wî awayî nav milletê Kurd da jî moral bilind dibe, milletperwerî derdikeve qadekî hêrî bilind e. Ev sê çar mehên bûrî da ev dalga hebû li Kurdistanê. Rojava, Kurdistana Rojava li evê dabû, rojevê dabû, hêviya milletê Kurd çar parçeyan da hebû ku li Rojavayê Kurdistanê da Kurd heqê xwe dest bixin û bibin xwediyê statûyekî û berxwedanekî germ hebû û bi wî girêdayîn hem piştgirî û berxwedan hem jî hêviya milletê Kurd çar parçeyên Kurdistanê da û li seranserê cîhanê diasporayê da pir bilind bibû. Dîsa foruma Duhokê ku piştî ew qas demekî dirêj berpirsyarên Kurdistana Rojava hatin beşdar bûn, Mazlûm Abdî, İlham Ehmed, jaliyên serkirdeyên Kurda û serokên Serokwezîrê Kurda Neçîvan Barzanî, Mesrûr Barzanî heta yekîtî hatin pêşwazîkirin yekdengiyekî dinyayê ra bû mesajekî ew jî moralê Kurda û hîsê neteweyî û ê yekbûyî xurt kirin, gotin wala Kurd wayî di pêvajoyekî dîrokî a nû da derbas dibin, êdî Kurd bibin wek millet, refleksa milletbûyînê nîşan didin. Dîsa şerê Amerîka-Îsraîl İranê da hêviyekî mezin hebû ku rejîm bikeve, valatiyekî derkeve, Kurd rojhilatê Kurdistanê da hinek bigihîn hinek hedef û armancên xwe. Bi wî awayî tiştê ku hat hêvîkirin û moralê milletê Kurd bilind dikir derneket. Rojava wek şikestinekî bû. Erê ew agirbest û muzakere qebûl kirin di cî da bû ji bo ku pêşiya qetlamekî bigirin. Lê ji vê rojê heta îro tiştê ku moral bide milletê Kurd zêde pêşveçûyên wiha tunenin. Bi şerê İran û Iraq, Amerîka û İsraîlê girêdayîn
بو سبب کو لباشوری کردستان دو هیزین بنگهی جهو دو درکوین یکی نیشتیمانی کردستان پارتی دموکراتیک کردستان و تأثیر خو لسر هلبجارتنا سروکوماریا عراق و سروک وزیرتی دا مدید نتیجهوی او جبو سبب مورال خراب کرنه پشتی او سه چار ماه مورال کردا وک ملت پر بلند ببو آناجی وک پیواجویا کی کردا ده فکراندنی خطر و ریسک درکتنه پیش مورال نوک بریه yani vaha konjektürel hisse kurda bilind bin, nimz bin ev genel tablo çar parça Kurdistan'ı da meriv dibine o takip dike devi çerçevede az dibêjim bi Kurdistan'a başur dest pê bikin ji ber ku hêrî ji vî şerî da zarar dibîne ev parçayı û evên dinê jî bi ev yek em ser bisekirin. Belê. Ama kerem ki ev ki xwepêş ez hinek dişim li ser mesela başûr, bi rastî mesela başûr wek cenabê te jî bas kir ev şerê haye navbena İran û Amerîka û İsraîl da û konjüktüra rojhilata navîn ku dest pê kiribû Rojava û an Rojhilat û Bakur û ava helbet atmosfera ya jî ew ki netewî li Kurdistanê hem bilind kir û hem jî demdem sar kir helbet demê wan hebû ku meriv pê bilind dibû ew ki bilind dibû û dem jî wek cenabê te jî bas kir ana li başûrê Kurdistanê ku meriv pê êdî ew dibe xemgîn dibe wisane yani pêşe ku em behsa Rojavayê Kurdistanê bikin elbet li başûrê Kurdistanê çend bûyerên hayê dawî çêbûn yekê jî bûyera herî mezin ku PDK û yeneke nekarîn li hikûmeta Kurdistanê sal û nîv di navbeyna hilbijartina da borî çend car civîn çêkirin nekarîn hikûmetekî pêk bînin ava ewkekî seretay herî mezin bû ku di nav peywendiyê wan da ew ka sar kir û a duduya dîsa elbet tesîra dewletên der û dora taybet ê Îranê û paşê Tirkiye û Iraq tesîrekî mezin li ser wan kir mesela Kerkûkê pêk hat ku yekê Türkmen li wê bû serok û her wiha serokkomarê Iraqê û dîsa duwê da ew awayê ku serokkomarê Iraqê hate hilbijartin wisa kir ku Partiya Demokrat ew protesto xwe jê bikişîne tevlê demkî tevlê kara nebe û paşê jî elbet danûstandin û nizanim çi bi rastî li başûrê Kurdistanê di şerê ew da êko İran û Amerîka û İsraîlê da 800 êriş bi ser başûrê Kurdistanê ve hatiye herçend di nav şerda nebiye ku fiîlî di nav şerda nebiye qed ne dûr ne nêzik xwe ew nekiriye lê dîsa jî İran û em bêjin heştî şeعبî û ewkê wan bi ser Kurda ve êrîşanîne eva jî tesîrekî mezin li ser Kurda kiriye û biya sebebê ku Kurd mecbur bikin xwe nêzîkî hinekî aliya bikin ku bikaribin xwe biparêzin eva jî biya sebebekî mezin li başûrê Kurdistanê lê niha carekî din ve li Iraqê ewkekî dest pê kiriye danûstanan dinekî dawiyê da serokê Herêma Kurdistanê Birêz Nêçîrvan Barzanî çû Bexdayê li wê hevdîtina çêkirin piştî hevdîtina nermiyekî çê û PDK ewkê xwe paşva girt ew jî bara danûstandin piştî ku Iraq ewkê dest serokê
parlamentoy dest nişan kirin hev kirin nişan kirin hat serokên nû hat Kurdistanê bi partî û rêxistina re hev dîtin nermiyekî çêbiye lê ew nermî heta ku diçe dî çawa be em ê bibînin lê bi rastî û dîsa ev şerê ha wextê ku tesîra Îranê ji wî herêmî dertê em dibînin ku Tirkiye xwe hazir dike ku ciyê ew ki Îranê ew bigire ew jî tesîrekî mezin li ser Başûrê Kurdistanê bi giştî li Kurdistanê lê bi taybetî ku em bêjin li ser Başûrê Kurdistanê tesîrekî negatîv ew dike ji ber ku Tirkiye nadixwaze ew valahiya ku ji ew kê derkeve ji destê Îranê dertê Tirkiye dixwaze ew kî valahî tijî bike Amerîka viya qebûl dike İsraîl viya qebûl dike ya jî dinya viya qebûl dike ew tiştekî din ê lê em dizanin ku eva bandorekî neyînî li ser mesela Kurd e li ser taybet destkeftî Başûrê Kurdistanê ye û elbet emniyeta Tirkiyê jî zanin çi ye wextê ku dixwaze li wê ew bibe eva jî bi serê xwe rîskekî ye li ser Kurda û bandorekî mezin e êca divê Kurd van tişta tev li Başûrê Kurdistanê elbet ewana vî tiştî dibînin û ew dikin em xwe dibêjin hêvî dikin ku rojekî zû bikarbin li hev bikin bikarbin hemahengiyekî bibînin ku bikarbin ji vî bandorê xilas bin belê. Yani Başûrê Kurdistanê yani di wî şerî da wek min serî da got direkt û fiilî bûyî qada şer ana hem ji ber coğrafya xwe ji ber ku navbera alîkê Îranê alîkê Iraq alîkê Tirkiyeyî û ciyê ku şer têda dibe di wî sahayê da ye û aliyê dina jî ji ber sebebên jeopolitîk û siyasî bûyî qada şer hem şerê germ navbera Amerîka-Îsraîl û Îranê hem jî wekî te jî anî ziman bûyî qada şerê hêzên navçeyî ê ku dixwazin hegomaniya xwe dênin ser navçeyî işte Tirkiyeyê Îran e û hêzên dinê ne ana İran wiha ki siyaseta Îranê madem ez nikarin rû bi rû û dîrekê û bigênim Amerîka ya jî Amerîka û İsraîl re şer bikim li wan bixim wê çayê şona wî da ez ê li Kurda xim Kurda wek wekîl quvvet dibîne Kurdistanê wek saha îstihbarata Mossadê ku her daîm tîne ziman û berê şer jî em dizanin çend cara bi roketa hewlêr û derdora wê bi gerekçak û ajanên Mossadê wan dere henin bombabaran kirin ana jê dibêje hemû îstihbarata İsraîlê li ser Kurdistanê û hemû bingehên askerî üsên askerî ê mezin dibêje rojata avîn da êhê ciyê mezin li Kurdistan e Kurdistan bûyî merkeza wan û ji xwe dijî Kurdanin dijî statûya Kurdanin bi wî avê hedef girtine hem di warê ekonomî da bi rastî zararekî mezin dît ciyê petrol, gaz, elektrîk hatin bi dronan, bi mûşekan hatin xirakirin li hem aliyê evlekariya Başûr da ku ana civatê da jî di komela vê derê da jî wek evekî çêbû yanî
belki meriv nabêje wiha wek evekî mezin e lê nav xelkê de sibê du sibê çi dibe çi biqewme nediyar e û ew jî dibe sebeba bêîstiqrariyê sebeba tirsê sebeba bêîstiqrariya civakî û a psikolojîk viya jî meriv aniha dixwîne. Siya ekonomîk zararên wî aniha û ê ku dûra xwe xuya bikin henin. Meriv taqîb dike ku turîzma mintiqê ji ber şer pir kêm bûyî. Çûyî hatina geştiyarî pir kêm bûye. Şîrketên ku dixwastin herin vê derê kar bikin û biroyên xwe ofîsên xwe vekiribûn aniha weka ku evên xwe dane sekinandinê. Ji xwe sermaye îstiqrar digere. Ciyê ku îstiqrar hebe sermaye diçe wê derê. Heya vê şerî Kurdistan rojhilata navîn da ciyê hêrî bi îstiqrar bû. Ev şer darbekî mezin aboriya Kurdistanê xistiye. Aliyê dînî de rewşa siyasî te jî cenabê te jî îşaret kir hatiye noxtê ku Yekîtîn Niştimanî Kurdistan bêhtir xwe ber bi Îranê û bi zixtên Îranê ber bi Baxdayê diçe û ev bû sebeb ku ev nêzîkbûnakî hebûn ev hewldanê ku hebûn ji bo hikûmet ava bikin, ji bo peşmerge bibin yek, ji bo sazge û dezgehên hevbeş millî çêbin, ew proses di mana siyasî de pir darbekî xirab xweriye, meriv ya jî dibîne. Nakokiyê navbera yeneke û Partî Demokratîk Kurdistan da kur û xurt kiriye û yanî hatiye wî noxtê ku ew ê sibê du sibê çi bibe bi rastî meriv nizane. Hatiye wî noxteyê ku berê digotin em hebin bi hev re hebin ana dibêjin ku em hebin lê em yek her yek ji bo xwe hebin. Yani Yekîtîn Niştimanî Kurdistan dixwaze mintiqa xwe da hebe û li gor berjewendiya xwe danûsandinên xwe bi der û dor rabike û tercîha wan Baxdayî. Partî Demokratîk Kurdistan jî em dizanin heya derecekî bi Tirkiye ra danûsandinê wan heye û ji bo bi dinyayê ra di wan ticaretê da petrol şiyandinê da gelek tişta da mecbûrî Tirkiyeyî di vî menê da şer navbera dewletên Îran, Iraq, Îran, İsraîl û Amerîka de de jî alîkî da jî binî da bûyî şerên dewletên navçeyî ê kolonyalîsta jî li ser Kurdistanê her yek hesabê wan heye. Güvenliğa evlekariya Kurdistanê diviya da bi rastî darbe xweriye. Yani ne asayiş ne peşmerge hemberên xeterên ku taliyekê ku henin ka ama nema wek berê bi hevdûra hereket dikin. Ji ber vîya rewşa Kurdistana başûr ne baş e. Diviya da Bağda rejima Bağdayê ji wî rewşî îstîfade dibîne. Destê Bağdayê xurt bûye bi rêya Îranê û petrola Kurda ambargo datîne ser, biça Kurda naşîne û hewlên dîplomatîk ê hewlêrê dixwaze pêşiya wan bigire û di aliyên dinê da ji berê bêtir diçe ser rewşa Kurdistanê û dixwaze sînora û gumrûka jî tamamen bigire bin destê xwe
جوی روشی استفاده بکه لما ایکو هیری ضرار دیتیه باشوری کردستانی دگور ولاتین عربا ای نافچه هیری زیده ایکو ضرار دبینه کردستانی باشوره لما جی داخوازا کردا اگر شره بلا شره کی باش بر روژه کی زودتر بگیرین نتیجه اگر آشتیه بلا آشتیه کی ماینده به کرد داخواز کرده هاتیه وی نقطه ای باشور تابی ام دبینن روما نکارن هلوسته کی وها وکری جی بگرن و بلکه یکتی نشتیمان اواخو هلوسته خو بیتر بر به ایران دیار کریه به کرتی روشا باشور دوی شریدا خرابه ام هیوی دکن کو روژه کی زودتر او شر به شکل کی بسکناندن یا یکی ببه مغلوب بکه یا جی بره کی آگربسته کی ماینده او به لیور خویایی کی آشتیه کی دمدریج ماینده دوی نافچه دا زحمته بله gelekî spas tiştek ku ez zêde bikim tune lê em dizanin ku li Başûrê Kurdistanê rewşa îro ku li rojhilata navîn ew biye cenabê te jî behs kir berê jî me gotibû yanî şer herçend li Îranê û navbera wan de me got şer li Kurdistanê îcar li Kurdistanê bez drona û bêjin lêxistina mûşeka û ew nîne ji aliyê din ve siyaseta dünyayê berjewendiyê Kurda xistiye tengasiyê wisa biye ku em Kurd nikarin werin be hevra bimeşin ewkekî çêbikin û her wiha dewletên dagirker jî sermedva siyaseta xwe dimeşînin û taybet Iraq divî warî da gelekî derfeta destê xwe xist û gelekî êrîşa anî ser Başûrê Kurdistanê wek cenabê te jî behs kir ew dronayê ku ketin ji aliyê aborî ve û aliyê aboriyê ve tene dikare mervûsa bibîne lê ji aliyê siyasî ve ji aliyê tirsa xelqê ve ji aliyê civakê ve gelekî ewkê negatîv li ser Kurda hat ew kirin em dizanin ku dewletên ku bi Kurdara dewletên dagirker ku Kurdara din distînin hedef wan ew e ku Kurd negîjin armancê xwe lê mixabin dîsa jî em mecbûr mane ya jî ew bûne ku hinekî diçin bi alîkira deng peywendî datînin û li gor ewkê berjewendiyên şexsiyeta xwe ya jî îdeolojiya xwe ya jî ewkê xwe kar tînin ewa jî biye ewkekî tengasiyekî mezin xistiye ewkekî mezin xistiye nav dan û standinên me xwe da em hêvî dikin ku em bikarbin rojekî zû van tişta bidin alîkî bikarbin rûnên ku li Başûrê Kurdistanê bikarbin rûnên bi hevra siyasetekî helwestekî bi hevra bikarbin daynin û li gor wî tev bigerin wekî din tiştekî ku meriv bikarbe ji nava pêş de tune bele em bêne ser belê Ama rojava ew bikin Kurt û werin Bakurê baş ya li Rojavayê Kurdistanê ku em dibînin me serî de jî got ew kên ku li dihokê konferansên ku li dihokê çêbûn li Hewlêrê çêbûn ku Kurda anîn bahev moralekî mezin kete nav xelq helwestekî ya jî ewkekî netewî bilind bi rastî bers kir bilind kir konferansa li Qamuşlû ku çêbû nîsana 25 da ew her wiha dîsa hêviyekî ewkekî li Rojavayê Kurdistanê çêkir ku bikarbin ewkin lê rastiya wî me dît ku ew tiştên ku heta nav 12 sal 13 sal 14 sal ku ew kiribûn bi awakî bi îdeolojiya ya jî bi daxwaza
PKK و Türkiye و ew ki hemî binêvî vala kirin û îca dewleta Amerîka û İsraîl bi rastî dixwast piştgiriya Kurda bike eger ewkekî wisa hebû meriv wî jî nizane lê carna di medya civakî de dertê ku bi rastî Kurd herçend ew qesa îdare destê wan dabûne lê helwestekî wan daxwazekî wan ê ku bi rêve dibirin ku ewkekî bêjin statiyekî kurdewarî statiyekî Kurdî di nav siyaseta wan da tune biye ku eva jî niha yekûyek û dertê ortê her yekî dişeyinin cîkî de xwedê giravê entegre dikin lê niha siyaset hatiye li ser ziman sekiniye li ser tabelayê dîwara sekiniye sazî û dezgehên dewletê sekiniye kar bi Kurdî têde hebe ya tune be bes bi Erebî be ya bi Kurdî jî hebe têde bi rastî rewşekî xirab heye li wê û tiştê ku dewleta Tirkiye dixwast û tiştê ku PKK dixwast ew entegrasyon li wê pêk anîne ew entegrasyon pêk anîne bengeha netewîbûnê daxwazê netewîbûnê gelekî zayıf kirine herçend xelq niha rabiye dawa ziman dike dawa ewkê dike lê tiştekî ji bo statûyekî ana tu daxwazekî tune li wê ji tu alîkî va yani ne ji aliyê pratikî ve ne ji aliyê enekesê ve heye herçend wek teorî dibêjem li aliyê federasyonê nizanim çine filan û bêvan lê tevgerekî wisa tune li Rojavayê Kurdistanê aliyê dinê xwe diyar kiriye ku dibêje em ê entegre bin ji xwe di berê de jî me daxwazekî ya jî di siyaseta me de dewletekî ya jî herêmekî serbixwe ya jî federe ya jî otonom bi awakî din tune biye heta niha me nekiriye îro jî em wî naxwazin ji xwe siyaseta me ev e mixabin aliyê dinê jî zayıfin û di nav qada jiyanê da ewkê wan zêde tune ji bo wî jî nikarin tiştekî jî bikin xelqekî heye welatparêzî bilind biye piştî ew şerê Idlibê û şerê ewkê ku xelq li Ewropa û li welat û li ewkê ku digot yekê Kurdistan yeke ew hest û ew helwest elbet ewkê Kurdistanî bûnê bilind kir li Rojavayê Kurdistanê jî lê mixabin bê rêxistiniye ana bê rêxistine ku bikaribe wana organize bike kanalize bike tek şahs ya jî grup ya jî nizam çi dertên ew dikin lê bi rastî ji aliya rêxistinî ve ewkekî wisa li wê tune ye mixabin ew ê çawa bibe anha meriv nikare ewkekî bêjin ku dilê merva rahat bike meriv nikare bêje ez xwe nikarim wî bêjim ji bo Rojavayê Kurdistanê belê Yani rast e yani dilê Kurda qet ji wî rewşê nexweş Kurd ji wî rewşê nerazînin em xelqê me li Rojavayê Kurdistanê em xelqê me ê ku Rojavayê Kurdistanê li diasporayînin û em jî ê paçê dinê ji ew rewşa ku li Rojavayê Kurdistanê heyê qet jê nerazînin pir ecizin berdikevin xeyal û hêvîşikestinekî mezin çêbû yani digotin 120,000 modern quvweta me a leşkerî heye û em karin berxûr bidin heta hinek Kurdên me ên wek roşnevîr bîle çima ew diçin Şamê bila Şam were Qamişloyê bixwazin karin Şamê di rojekî da bigirin çima naçin yani li cem Kurda wiha ewekî çêbûbû ku yani quvwetekî heyê bingehekî heyê nîzamekî heyê ku kare
درکت کو نوهایه او بخورا شکستنه کانی شکستنه کی مورالی شکستنه کی دواری بیرو باوریه خون و خیال گلک انسان هاتی شکستن ویا مره بهتر کردیم روژاوادا دبینه انا قد روشکی تیدانن کو قد زلالی تونی اصلی خود هی yani entegrasyonu ki hey ne bahsa otonomiye ne bahsa huseriye ne bahsa tişteki ya kanuna bingeyi anayasayı da ava Kürdi hebe yani hatiye noktaya ku fiili revşaf ku fiili heyi ençava karen ve rewşê biparêzin ku rewşekî ne baş e rejima Şamê jî bi rastiyê merov qebûl bike ku bi aqil hereket dike tabî aqilmendê wan em dizanin Tirkiyeyî dewletê Erebin aqil didin wan stratejî tespît dikin taktik didin wan û li gor benda wextînin gava konjektür ji wara rastê ew tiştê ku fiilî henin wana jî ji ortiyê rakin tiştê ku 10-15 sal da fiiliyatê da hebin tabî rojekî du roja du meha sê meha da carkî da ranabe rejima Şamê dixwaze wana di nav pêvajoyê da gav ji ortiyê rake yek millet, yek devlet, yek al û yek ziman wek Tirkiye bike ber bi viya diçe ew bi xwe hinek tişta tîne wek tespît eger meriv bêje te jî îşaret kir milletperweriyekî hîsên milletperweriyê xurt bûne hinek ji reaksiyonê tepkî sebebî hinek pêşiya hinek tişta vebûye yani serdestî û hegemoniya kadroyên PKK wek berê nîne ji piştî şikestinekî ew wê xelq bêtir kare xwe rehat hîs bike tiştê xwe bêje û derdikeve qada lêpirsînekî heyî ew pir mihîm e yani derekî da lêpirsînekî heyî sorgulamakî hebe bi xwe re hinek tişte tîne li Rojavayê Kurdistanê ana lêpirsînekî heyî dibêjin ew însanên me çima 15-20 hezar gencên me şehîd dan ama netîce ew bû ku hê dilê me henin esîrê me henin em nizanin akibeta wan çi bûyî ew bedelê ku me dayî ji bo biratiya gel ji bo demokratîzekirina ew ê lema ew bû ew di nav xelkê me ê Rojavayê da lêpirsînekî wa heye ew tiştekî baş e ew kare bi xwe re evekî siyasî xetekî siyasî îstîqametekî nû bi xwe re bîne û ev hêzên ku heta îro serdest bûn wan karibe wek rexne bike ya jî bi çawayî be berçav derbas bike lomar ba Rojava erê gelek destkeftiyên wan hebû vinda kirin rewşine baş e lê ew pêvajoya lêpirsînê xurtbûna hîsên millî ew reaksiyon ew baş e ew dide xuyakirin ku Kurd wek civat wek millet wek ruhan zîhnen têk neçûne li ser xwanin ew hêviyekî dide hêvî dikin bi xwe re tiştên nû bîne kadroyên siyasî ê ku dixwazin ji dervê ew xeta entegrasyonê
و به آنکاره به ایمرانی راجی گریدایی و او نتیجه تچهتت گوی داره در بیوی داره چاو ام لباکوری کردستانی لگرینی دانن خوازن خطا ملی خورد بکن آوا بکن او جکاره بن ریکی وها مشاکی وها ببینن هیوی همه اوه yani. Yani Kerem. em dikarin derbas bin yani mesela Rojavayê Kurdistanê de hêzab bimeşe rast e xelq me got hêviyê wan zêde bûne hestê netewî zêde biye hinekî jî bêjin ji bandora der û dorê xwe ji bandora bêjin rêveberiya xwe ser ji bandora nizanim ew kê hinekî rizgar jî azadtir bûne û bêjin ew civî ew kên hestê netewî wana hinekî azadtir kiriye ji bo wî dikarin niha dengê xwe derxin xwe pêşandana bikin xelq biçe zarê xwe bipirse akubeta zarê xwe bipirse derkeve kolana heta dibêjin ku heta zarê xwe nebînem ji kolana dernayên werhesîl ava elbet bandorekî ser ewkî hikûmetê ye li ser ewkî sîstema nû ye bo her du aliya sîstem ku dibêjim êdî bû sîstema Sûriye ez dibêjim ji aliyê rêveberiya xwe ser ve tu ewkekî nemaye ew jî wek entegrasyon hêdî tişta bicîtînin li gor bername û ewkê ku cenabê te jî behs kir li gor aqilmendê wan û ê Sûriye û ê Tirkiye ku dine hev distînin ew tiştê ku li Bakurê Kurdistanê dibe Tirkiye dixwaze bike Sûriye jî niha wî bicît bike herçend Tirkiye niha nekariye bicî bike hê de qada danûstandinê de lê Sûriye anha wî pêktîne ana wî tiştî pêktîne entegre dike bêjin ew tiştê ku hebû heta niha 12 sal 13 sal 14 sal wana hema hêdî bela dike hêdî dixe nav hikûmeta xwe dixe ê xwe û ewkekî Ereb jî datîne ser serê wan wana wisa bi rêva dibe ji bo wî jî ewkekî nû pêwîst e li wê yani rêxistinekî rêveberiyekî nû ku bikaribe van tişta bersiva van tişta bide ku ça em dibêjin li Bakurê Kurdistanê pêwîstî bi yekîtiyekî bi hev ewkekî heye ku dibe ewkekî netewî çê bibe li wê jî pêwîstî bi ewkekî wisa heye ka enekese bi serê xwe heta niha di wî warî de zevzayî maye ka enekese wek civak wek pêkate gelo dê bikaribe wî bi rêve bibe xweyî lê derkeve û bibe alternatîv em wî nizanin lê mixabin rewş li Rojavayê Kurdistanê ew e em ji vir dikarin derbasê rojhilat bibin û paş ya jî Bakur baxim Name rojhilat jî nav derxînin belê ewa evkê roj Bakurê yani zêde tiştê ku meriv bêje ser rojhilat tu neyî rojhilat hêzên rojhilata Kurdistanê hem di amadebeşiyê danin yani ji bo rewşekî derkeve waletiyekî derkeve fırsat derkeve karibim jê îstîfade bikin aliyê dinê de jî disekinandinê danin yani evê çi bibe her tişt bi vî şerî ra girêdayî ye yani evê rejîm bimîne nemîne eger bimîne evê çiqasî dewam bike bêguman rejîm bimîne ji anha da xuya ye ku ê hovtir bibe dijwartir bibe zalimtir bibe li gor birê ji anha wa rûyê xwe nîşan dayê ku emberê xelkê bi taybet Kurdan û muxalefetê çi qasî wiha hov û karin çi bikin Kurdên rojhilat ya dizanin
rewşa xwe dinirxînin neketin eva Amerîka û İsraîl û hinek hêzên derdor ku xwestin Kurda weka ku ji xwe eskerê xwe kar bînin neketin vî faqê neketin wî rewşê ew tiştekî baş bû lê hedefin Îranênin ama her roj li ser hêzên Rojhilat Partî Rêxistinên ku li Başûrê Kurdistanênin meqerê wan heta ciyên sivîl heta malbat hedef tên girtin hundir jî îdam henin bes bêdengiyekî pir kûr heye li Rojhilat jî qedera her tiştî wek min got bi wî şerîra girêdayî û bi navçeyê da wê çi bibe bi vî ara girêdayî ye ez hêvî dikim ku Kurdên Rojhilatê ama haziriya xwe dewam bikin û benda roja xwe bin gavên bêwext navêjin ku heta niha nekirine û noxta dinê jî tabii ew Trump em dizanin însanekî wek dîna xeber dide û hê do pir carekî dî got me sîlah dayê Kurda Kurd sîlah ji bo xwe karanîne ya jî firotine ya jî tesîmî muhalefetê nekirine ew noxta jî yani pêwîst e ku ji aliyê Kurda ve bê zelalkirin yani xuyayê ne dîrek hêzên Rojhilatin hinek nabînçî henin demekê ew ser yekîtîn nîştîman bû anha pajake yani ew mesele heya derecekî zelal bibe ji ber û di raya giştiya dinyayê de ew tîne ser Kurda yani Kurd weka ku însanê qaçaxçî û weka ku wahanin û tenezzülê silahê Amerîka dikin dibin difroşin ew mesela li ser zelal bibe ji bo Kurda baş bibe yani. Belê Rojhilatê Kurdistanê tiştê ku meriv pê kêfxweş e ya jî ew kî merfa zêde dike yekîtiya wan e hevkariya wan e û hevkariyekî wisa ji rûva jinîn e hevkariyekî ku ji hemî aliyên îdareyê ve ku bi hemî aliyên îdareyê ve li hev kirine ji bêje berpirsên derve ên nav welat ê nizanim çi siyasî yani di hemî werî de ew kekî têkiliyek ew kekî rind heye hemahengiyekî rind heye û Rojhilat jî elbet mîna çend cer di vir de dîsa me behs kiriye mîna Rojavayê Kurdistanê nîne Rojhilat ji komara muhebat komara Kurdistanê heta niha bi rêxistinî ye û bi rêxistinî tevgeriya ye û li hemî derên û hestekî bi ewkekî netewî û bêjin statû parêz xwe ew kiriye xwe bi rêxistinî kiriye wisa jî dewam kiriye û wisa jî hê jî heye û ez dibêjim divî demaha da herçend bêdeng herçend meriv ji wê nikare ji direk ji Rojhilatê Kurdistanê nikarin ew ka bigire agahdariya zêde bigire lê li wê Kurd di nav bajarê xwe da di nav gundê xwe da di nav ewkê xwe da bi rêxistinî ne rast e bandorekî mezin heye li ser wan ji aliyê dewleta Îranê ve û kî digire û dibe sêdare dike wana ji dar da dike qet bê pirs heta na belkî bi sedan kes hema divî şerêha da hatine sêdare kirin lê dîsa jî wextê ku ev hemahengî ku biryar dide dibêje gere hûn biçin grevê lê di nêrê hemî Kurdistan li Rojhilatê Kurdistanê te bevra çûne grevê yani ewî tirsa mirinê tirsa îşkencê tirsa nizanim birçîbûnê ewî tirsî nav xwe de şikênandine di nav xelkê de şikestiye yani bîr û baweriyekî hestekî netewî
وسا لوی پیکاتیه جبوی زده ترسا مجونینه جالی رخصتنی و ترسا ملاوکنینه ترسا مدوی او کدانینه ل کار روشا و درجه وقت ما باسكر جناب تجي باسكر مايا لسر كونجكتورا شر إيران وإسرائيل وأمريكا وهرواء الدنيا لسر ويا كأوشوا دي تأثيره كي مزن لسر كرداجي ببا لسر تفجرا كردجي ببا تفجرا كردستاني ببا أم لهذيا يعني مرم لها نكارت تشتكي دنيجي بوي بيجا كا de bikarbin lwêjin hava statûyekî ye ji tiştekî bi dest bixin ya ji nexin ji bo wê li Rojhilatê Kurdistanê ew heye lê wek cenabê te jî bas kir ewana ji bo amedekarî ji bo ewkê xwe her di tevgerê dane û wisa jî tev digerin belê. Ya em werin ser mesela evî yani Em werin ser mesela xwe yani Bakurê Kurdistanê belê. Kurban em hatin icar müsteşarî para meket. Tu çi Ew jî dibêjî? par dikeve belê nizanim. Yani çil sal şerrekî bide 5,000 gund milajı ardê bibin yek mesam Wek ereba kuntu turaf bibe erê bi hezaran xortên xwe tu vinda bike şehîd bide û netîce pûskekî azad destê da te nemîne û tu werî ew kesên ku wek serokê evekî tê îlan kirin xelqekî milletekî xelq önderî millet önderî nabêje xelq önderî û tu were bi müsteşariyê taltif bike hem jî ser navê Kurda bi rastî yani wek Kurdekî wek parçekî milletekî her çi qas meriv dij bêjî zora meriv diçe ku gelo yani ku müridê Abdullah Öcalan'ın ya qet zora wan naçe yani Abdullah Öcalan bînin bikin müsteşar em dizanin çi ye müsteşar di sistema Tirkî a siyasî îdarî û hukukî da di wezaretekî da yek karmendekî em bêjin piştî wezîr karmendekî ji karmenda yek di eynî em bêjin gelek müsteşar henin ji vana yek yani tu bînî alîkî da wek kurucu önder alîkî da wek temsîlkarê milletekî nekemî 20 milyonayî tu bînî bi müsteşariyê rutbe bikî taltif bikî ew carekî dî ne tenê şaxsê wî kesî lê ji bo Kurda jî eybekî şermekî wexta Abdullah Öcalan girtin tearê da çavê wî vekirin û got diya min jî Tirk e Türkmen e ez hazirim dewletê ra xizmet bikim wî firsatî bidin min bawer bike min ji devên Kurdên ku berê MHP'lî bûn ya ji wana yek jî polîs bû heta polîs bû ya got abê zora min çû got ez ülkicî me lê got wek ewekî dîsa ew damara min hey got zora min çû ya heta wê noxtê ew bû anha zora wan însana naçe yani hê jî serok û serokê nizanim çi bi Kurtî rojeva ku rojeva aştî nav dikin ya ji Tirkiye projeya Tirkiye bê teror nav dike xitimiye tiştekî ortê da tuneyî serî da
مگوتیه عینی بیاواییه لی آنها tam hatiye xitmandin demek ki bi rojavaya girêdan ana rojhilat û şerê İran Amerîka dikin bahane li eslê xwe da xitimiye û hinek berpirsên em apûcî em PKK nebêjin şibek hukukî xwe feskiriye berpirsên apûciyê ew bi xwe dibêjin êdî pêvajo xitimiye tu tiştekî ortê da tune rewş bi wî awayî xitimiye û kilît bûye û bi xwe re civata Kurd jî kilît kiriye. Ez jî demekî çenda berê li Kurdistanê bûm. Yani xelkê me ji ber em bêjin du sebeba yani gelemperî dengê xwe nake. Yek piştî ewqa şer û ewqa zordarî û rewşa aborî û siyasî û civakî ihtiyacî yek aramiyekî dixwaze xelk. Yani bila aramî hebe heya demekî ka xwedê mezin e piçekî rewşa aborî piçekî ev e evên ku rê didin PKK ya kamê hele bisekinin kamê bisekinin çi dijê derdikeve bêdengîkekî danin ê ku dervê wî tiştînan hêzê wan tê nake ku vî moralî vî cesaretî vî baweriyê bidin xelkê ku na ew reşwehayî û pêwîst e em bi her awayî helwestekî bigirin û diyar bikin ne ku hindirê xwe da bi çi rê dibe bila bibe dijî wî tiştî derkevin. Loma hem ji aliyê dewletê da ji hem ji aliyê tarafê dinê apûciya da xitmandinekî kilîtbûnekî heyî çawa ji vê derk bikevin ew jî ne diyar e. Her meselên wiha bi xwe re tabî tiştê pir xirab jî tîne. Çawa pêvajoya a derê hat û heta dolma baxçeyê da masa rûxandin piştî wî hê xirabtir bû û zulm zordarî operasyon baskî kuştin ev vîrankirin xirabtir bû tirs ev e ku dîsa aynî tişt dubare bibe û xelk jî ji vêya ditirse lê aliyê dinê da lêgorîn henin lêgerînên evê henin yani programên berê da jî em sersekinî bûn ew avakirina du platformên nû û hinek derdorên kadrên serbixwe rewşenbîrên Kurda akademîsyenên Kurda di lêgerînê danin hêzên dinê pêwîstiya nêzikbûyînê û avakirina temsîliyetekî platforma temsîliyetekî millî dibînin ew tişt baş in lê têr nake di rewşekî wiha da têr nake ew konjektûr heta neyê guherandin derekî da şikestinekî çê nebe pêşiya hinek tişta ve nabe kes nizane evî çi bibe ne Tirkiyeyê muhalefetekî heye ê ku henin jî digirin û dikin hundir lê tu muhalefetekî heta îro berbiçav tu nebûye ji xwe hev û du dixwin yani her duwarê hev û du dixwin ji bo îxtidarê hev û du dixwin rewşa Tirkiye jî û Bakurê Kurdistanê jî eger rewşa aborî û civakî jî meriv ser zêde bike ku rewşa aborî pir xirab e û rewşa civakî hatiye noxtê ku êdî însan cinnet derbas dikin zarok silah digirin destê xwe diçin mektebe da ciyên umumî da însana didim ber gulat dikujin qetiyamên wiha dibin di warê civakî da jî hatiye wî rewşê Tirkiye û civaka Kurdistanê
براستی در روشکی خراب تگی ریزاندن ریزیانه یعنی دوارین اخلاقی سیاسی کلتوری اویدا و باوری جبو پیش روژی تونی گوتنا خواه داوی از سر نسل نو بیجم yani gor çavdariye min yani civata kurda da nesteki nu kurda evjî lêgerînê danin takip dikin dixwînin ew wan heye rewşê takip dikin lê du tiştin yek tirseyî û yek jî xwe nadin ber tişta lê kengê xwe bidin ber tişta ev jî girêdayî dîsa rewşa ku Tirkiye û Kurdistan têdayî min bi Kurdî ez Belê gelek spas lê min ez dixwazim tiştekî din bêjim gelo bi rastî rewş xitim ye ya ji rewş hêdî hêdî bi dawî va diçe vî meriv li ser vî jênek bi yani Tirkiye wextê ku dest bi vî pêvajoyî kir mesela Sûriye hebû piştî wî mesela Îranê derket û piştî wî jî mesela Iraqê û Başûrê Kurdistanê û her wiha li Bakurê Kurdistanê Tirkiye duê da em ji gelek bername da me gotiye mesela peywendiyên ku niha bi pedek çi ye PKK û Tirkiye dest pê kirin ku Baxçelî çû destê HDP'ye git silav da wan eva xwe proje bû proje ku şerê dê şer li Sûriyê habe divê Kurd li Sûriyê negîjin encamekî li Başûr li Rojhilat negîjin encamekî Başûr jî heta bikarbin tek bibin û ku li Bakurê Kurdistanê jî divê rewşî da serhildanekî ya jî hêzekî biqewet ya jî ewkekî dernekeve holê ya dest pê kirin hêdî hêdî bi dawî dibin va li Rojavayê Kurdistanê tiştê ku dixwestin bi destê PKK wî bicî anî Tirkiye va li wê bicî anî û her wiha mesela Rojhilatê Kurdistanê jî va dibîne ku êdî tiştê ku Amerîka û İsraîl û dest pê kiribûn wisa neçû de İran jî dîsa wek xwe bi awakî bimîne Başûrê Kurdistanê jî heta ji wan hat zayîf kirin Iraq wiha ew qasa bandor bi ser anî waliyê Kerkûkê bû walî Tirkmen bû waliyê Kerkûkê û her wiha gelekî tiştên ku li wê jî rû dane evana hemê proja Tirkiye bi ciyanê proja Tirkiye li gel PKK bi ciyanê ji bo jî ez bêjim ji xitmandinê zêdetir êdî pêwîstî bi vî ewkî nema hêdî hêdî depdawî kin na mesela anîne li ser mesela destûrê îro Erdogan dîsa behs dikir mesela destûrê mesela destûrê jî ew ê biafin hilbijartin jî heye pêşiya wan da ji ber ku Erdogan dê carek din bixwaze bibe serokkomar hem ew heye û ew jî destûrê dibêjin hinekî li ser wî biaxivin paşê bêjin wela meclîs kete tetîlê du mesê me jî bavijin meha deha heta meha deha jî ji xwe heta meha deha ev tiştana tev ew dibin û pêvajoyê jî ji xwe ew biye PKK jî êdî jin hava jî dibêjin Qereyilan dibêje ji xwe ewlê jî em apocî bûn niha jî em apocî ne PKK nemaye ew çax apojî çawa bûn niha jî apojî dîsa wek apojî ne apojî derketiye dibêje wela ne dibe Demirtaş mi çi got wisa bike ya bira dengê xwe bire ya jî wek mi bike werhasıl apojî dibêje êdî me ez bi vî halî ew nakim gere ciyê min misoger kin êdî şertê min çê bikin ku ez bikarbim derkevim siyaset bikim û ewkê jî wisa vî pêvajoyê jî wisa xilas kin eger ne ez bixwe pêvajoyê wek xitmandin nabînim wek hêdî hêdî tiştê ku dixwestin bi ciyanî dewleta Tirkiye bi rêya PKK va bi PKK va bi ciyanî hêdî hêdî bi dawî tînin yani tiştê ku xelk dixwest tiştê ku çavê xelkê lêbû ku digotin işte statûkî ya jî tiştekî bi destê Kurda bikeve
خلق دوی واری دا دیسا جاردن خیال وان تف بشکه و اوی جی ببینن که براستی چیه PKK ناو PKK یا جی تشتی که او دبیجن عبدالله ناو عبدالله دولت جی ناو دولته دیش خورد جنوبا او که دنه ببینن ریا که دنه ببینن که بکاربن دوزا خواه هسته خواه هلوسته خواه بره و ببن جبوی جی او پلاتفورم که جناب تا باز کر هر دو کنفرانس و بونه اوانا نا هدی کار خود کن از هدید کم که بکاربن بکوین ناف خلقه دا کنفرانس و جوین و در دور دن بیجن رسبی هنا شیخ هنا عالم هنا سروی عشیر هنا نظام چه هنا بوان راجی بکاربن ببن و بکاربن بکوین ناف او که جوانا زانکویا و جیوسا بکاربن بکوین ویجی او چاق تکارن و اواناج دنهاد بینه که تشتی که PKK خواست و تشتی که دولت خواست نلگور هستن کردستانی بون کرداتی بون یا جی چیه ده اواناج دی وی تشتی ببینن و بکوینه لگرینه که بکوینه اوکی کی از باور دکم و ترکیه اوکی ها کن هات بیجن ختمیه متمیه براستیاوی از نبینیم که ختمیه از بینیم که اوه هدی بداویتی او قصه بله نره ماتن داویا program خواه چکیزی دیجت باشه از باور کم پرس مرسنه بس تبنی کی هبو هواله کی وکی دن تشتکی تنه امجاره کی دن جبو گهدارا جبو تماشوانا سپاس تکن که اوه ساعتی و 10 دقیقه ساعت و 20 دقیقه بمرانه مالوان اوه و سپاس جبو تجی و سپاس جبو نوروزی کل پشت پردل جاركن حتى برنامج كيدن هون تاب من خير وخشيه ده بخاطري وشباب خش